Leyla Şerif. Hatina ma vê derê ji ber ma day xwe yan li vê derê de ji ber van dak ku û xwîşkeka me li vir de hîlaşê wan nehatiye hilgirtin û lêpirsîneke wan nîne û hepsa jina li vê derê ya bî û bazara keç ku jinên me li vê derê de bû û lêpirsîneke wan nîne. Ê bi xwedê ke şixula şixula însanê heba lazim bû heta nekî nuha keç ku jinên me bi deh sal hatibûna a bi xwedan kirin û hatibûna a rizgar kirin. Bes xwedê em dixwe em dibînin em ne yekî xwe yê dixwe dibînin em ne dibînin dengê me bi derekê de naçe be dengê me dernakeve ji kesî re. Û bi xwedê a roja fermanê hewa teedeyî bê zîdiya hate kirin. Teedeyî me em ne ber malê dinyayê dikevin û em ne ber teeba xwe dikevin û em ne ber tîbûn û birçîbûna xwe dikevin. Em bi ber şeref û namûsê dikevin û em bi ber teedeya al keç ku jina hatiye kirin jî em bi ber wê dikevin ne tê. Malê dinyayê ne tiştek bû. Hemû me hat be bes keçikûjinên me neçûna bes bû. Û hîviya me ew e keçikûjinên me pê ve rabin û bêne rizgarkirin û xweyek lê çêbe û dengê me bi derekê de çaw ne dîme muhanê xwe li me kerr bikin. Ê pa bi Xwedê hîviya me ew e carê Tehqîqê bi wan jî bête kirin û ji wan jî bête xwestin û ne dî muhanê eşê zidiya re bi çav bin û dî min ji wan re diker bin. Di serî de xêr hatina we dikim navê min Henane em ji xwe ji Til Ezêrê ne ji vî gundî ne îro em li Til Ezêr hadir bûne 2014 38 bi rastî jî gelekê rojeke naxweş bû rojeke reş bû ferman li serê me êzidiya hat li wî wextî bi hezara keç ku jinê me anîne li vê malê de. Hepsî kirin hetanekî jî hinek geleka jî xwe şeniqand jî geleka xwe kuşt xwe întîhar kirin li wê li wî wextî de. Heta roja îro jî hezareke çku jinên me li destê DAIŞ de heyne û vê îşê bi rastî jî gelekê tiştekî nê xweş e û gelekê jî tiştekî li me ya gelekî bi zehmet e û heke çend em van tiştê wisa bibînin li me ew roj li me nû dibe. Îro me hat li vê malê nêriyê yanî derî şibakê di wan girtî ne dihêla roj li wan keçê êzidiya bide wan jinê êzidiya bide ne dihêla roj lî bide û banga min ji hemû heçê karibê tiştekî ji êzidiya re bike ji hemû êzidiya bi xwe re xwe diyar e meselen heta roja îro kê Kê çiş êzidîya re kiriye? Êzidî bi xwe rabine ser xwe. Van keç ku jinê ji destê DAIŞ yanî îşeke me giran rast e. Van gamiş hemû keç û xortê êzidî heye îro rabine ser xwe.